Vêga niha di nav millet de, di nav gelek insana de zimandirêjayî û bêbextî li Xuda û li pêxemberê Xuda û li dînê Xudê û şerîeta Xudê û qanûn û nîzamê Xudê bêbextî û îftîra têne kirin. Gelek cahil, nezan bêbextiya li îslamê dikin, dibê îslam zulmê dike. Di îslamê de edalet nîne. Şerîet wehşet e. Şerîet tiştekî pîs e. Şerîet qanûna Xwedê ya Quran e, îslam e. Şerîet îslam e, yanî îslam şerîet e. Ev ya bêbextî ya, ev ya vir e. Şerîeta Xweda, qanûnê Xwedê. Ya Xwedê Teala zulmê li kesî nake. Wa ma rabbuke bi zallamin lil abîd. Rabbê te ji ebdê xwe re ney zalim e, zulmê li ebdê xwe nake. Ê ev qanûn ji cem Rabbê me hatiye. Wê Xwedê Teala çawa wê di vê qanûna xwe de qanûn û nîzamna zulmî wê bêje. Weke niha şirketa ku ev telefon çêkiriye, ev qilîma, ev cîhazê elektronîk van makîna va cîhaza çêkiriye, ji bo wana qilanma qilawuzî, qilawuzek çêkiriye. Ew qilawuz ya xwedî ew însanê ku ev telefon çêkiriye, ya ma çêdibe ku qilawuzekê çêke ku ew qilawuz vê telefonê xira ke. Di wê qilawuzê de hinek telîmat min dane gotiye vê telefonê halo bişuxlêne, tu weke wê qilawuzê dikê û telefona te êdî xira dibê. Yaw heta niha di tarîxa dinyayê de yanî fabrîqeke ku ji wê cîhaza xwe re û ji wê mekîna xwe re qilanma qilawuzîkek çêkiribê û ew qilanma qilawuzî te weke wê kiribê û ew qilanma qilawuzî jî mekîna te xira kiribê. Tiştê wilo mimkun e? Na, çiqa qilanma qilawuziyê va cîhaza hene, îllah ji bo yî saxlambûna wa ya û ji bo yî ku xweşik bişixulin û arize nedê û xira nebê. Wextê ku tu biya wê qilawuzê nekê, ha hingî mekîna te wê arize bidê wê xira bê wê bişewitê. Ha êdî Rebbê alemê em însan em çêkirine xuliqandine. Ev dinya a wî ya. Ha ev Quran jî rehbera wî ya, qulanma qilawuziya wî ye ku ji me re şandiya. Ya wê çawa Rebbê me ku me çêkiriya, wê qilawuzeke wilo ji me re bişênê, şerîeteke wilo ji me re bişênê, qanûneke wilo ji me re bişênê ku zulmê li me bikê. Ne mimkun e ya. Heta niha te kengî te biya qilanma qilawuziya vê cîhazê kiriya û êdî ji bo ku te biya wê kiriya telefona te cîhaza te xira bûye. Na. Ji bo ku te biya wê nekiriye cîhaza te dişewitê. Ev qas zulma ku li dinyayê tê kirin halê hazir, ev qa herb û kuştin û wêrankirin û zulm û neheqiya ku tê kirin. Ma ji bo ku me biya îslamê kir heta ev zulm nebû. Na, me biya vê qilawuzê, vê şerîetê, vê qanûnê, vê rehberê, vê receteyê me nekir, lomanê em e di vî halî de ne. Halê hazir di dinyayê de tu dewleteke îslamê nîne, tu dewleteke şerîetê nîne. Bila em newine xapandin. Yanî got bê wela dewleteke îslamê bi rastî weke ku Quran dibêje filan dewleta henê tam li gorî Quranê ya. Ji bo yî ku weke Quranê kiriye di nava wê de kuştin û zulm û neheqî û bêedaletî heye tiştekî wilo ne mimkun e. Avayê di dewra Pêxember de aleyhîsselatu weselam deh salê Medînê û sih salê dewra xelîfa, dewra Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî tam li gorî Quranê bûn, zulm û neheqî di wa de nebûn. Lê kengî êdî me dev şerîetê qera, me jê berda û çûn qanûnê Ewropayê demokrasî anîn, goyê dibê demokrasî tiştekî qenc a, xwe bi demokrasiyê girtin, xwe bi komûnîzmê girtin, ji hingî ve kuştin, kuştin ji nav me xilas nabe. Dewleta Rûsyayê Lenîn e bê kî ye Stalîn a. Ji bo ku wî komûnîst bû bi milyona însan nekuştin. Ma Stalîn, Lenîn, Mao ma vana qey musliman bûn? Ma ne komûnîst bûn? Çima bi milyona însan kuştin? Amerîka li Vîetnamê, li. Hîroşîmayê, li Qorayê û li gelek niha dewletê mislimanan bi milyona însan kuştin ma qey misliman bû? Na. Guya dikû bê demokrasî bê. Ma ne hemû dibê demokrasî. Belê seyda. Va dewletê Orta Doğuyê hemû zulmê û neheqî û herb û kuştin di nava de nayê. Ka kêjan dewleta Orta Doğuyê li gorî îslam û şerîetê ya? Ne Îran li gorî şerîetê ya. Qanûna wê ne şerî. Erê bi devê xwe dibêjin Îran Îslam Cumhuriyetê lê virra. Ne li gorî qanûnê Quranê ya. Yanî yek do maddeyê wê li gorî Quranê hebin, îdî naxwe bû şerîet ew ne şerîet e, vira dike. Siûdî Erebîstan ji xwe ji binî ne şerîet e. Ji binî şerîetê eleqa wê pê nîne. Afganîstan ji binî ne şerîet e. Şerîet nîne. Tirkiye şerîet ji binî lê nîne. Ji roja ewil de bê ez layîqliq im û demokras im. Li Misrê, li Urdunê, li Tûnisê, li Cezayîrê, li va dewletê Ereba ji roja ewil de layîqliq, demokrasî û komunîzm û sosyalîzm û kapîtalîzm evan qanûnê beşerî hene. Ê kaydî ma ê nexwe sûc sûcê demokrasiyê ye. Sûc sûcê layîqliqê ye. Got ji ev sed sal e, 200 sal e. Got li va dewletê Rojhilata Navî yê Ortadoxiyê got şerîeta rastî hakim bana. Bi rastî şerîet hakim bana. Û ev qa kuştin û ew tê de çê bûbana tema hingî bila we bigotana wele sûncê şerîetê ye. Ya sed sal e, 200 sal e şerîet nîne, demokrasî û layîqliq û kapîtalîzm û sosyalîzm ya. Evan qanûnê beşerî ne. Ê naxwe bêje, ê naxwe sûnc sûncê vana ye, sûncê demokrasiya wa ye. Erê belê weleke piçik îslamê jî tevlî wê demokrasiya xwe dikin. Ê ma êdî ji bo ku piçik îslam tevlî demokrasiya xwe û layîqliqa xwe û komunîzma xwe êdî bû îslam. Naxwazê hevîrekî teştek hevîr ez ê ênime ber ta piçek şekir şîranî lê kim naxwe êdî bû peqlewe bû qedayîf. Ê qedayîf ji hevîr çêdibe. Tamam ew ji hevîr e, ji ard çêdibe, ji a şîrîn e. Ez ê teştek hevîr ênim dênime ber ta. Xweşik nastirim jî. Û ez ê şerbeteka şekir ez ê pê de birijênim, ez ê bê ha ji te re peqlewa. De bixwe peqlewê. Ma peqlewe ye? Ê ne peqlewe ne. Hevîr a. Tu bidê kê jî naxwin, tu bidê kitika jî naxwin, tu bidê mirîşka jî nikarin bixwin, niklê wan nav de naçê û pisîk jî naxwin. Belê. Nebû ew. Ez ê hewzekî avê bîdoneke ji vanê çi ye ew navê wa çi vanê petrolê. Ew bîdonê çi navê wa? Varêl. Varêleke tijî av kim û kulmek nîsk êxime nava varêlek av da heşt re şorbeha nîska. Ma êdî bû şorbe? Bû deşo. Ya piçik mast Ez ê kime nava du ton av da, bîdona avê du ton av. Ez ê kulmek mast êxime tê da, wiha ji te re bû dew. Ma êdî bû dew. Êdî ev dewletê Rojhilata Navîn yê Ortadoxiyê hemû layîqliq in, hemû demokrasî ne, hin komunîzm in, sosyalîzm in, lê piçikî tiştikine îslamê gowilo zirarê nedê wa. Wê tevlî wê kin yê bê êdî Em bûne misliman. Êdî ê nezan jî ê ku îslam nas nekirina ew jî dî wê pê bixapin ya wê bê wela bi îslam e ez îslamê qebûl nakim. Yaw ne îslam e. Hevîreke piçek şekir bela kinit bê wela bû beqlewe. Nebû beqlewe. A divê ku em newne xapandin. Îslam ev e. Quran û hedîs. Kîtaba Xuda û 23 salê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam Tiştê ku kirî û gotî jiyana pêxember e di nava 23 sala de. Ha îslam ew e. Tê îslamê bixwazê nas bikê. Tê li Quranê mêzênê û li jiyana pêxember a 23 sala tê mêzênê. A îslam ev e. Di vê Îslamayê de neheqî nîna, zulm nîna, bêedaletî nîna. Ha êdî tu dev ji Quranê biqirê, ayeteke Quranê tenê bênê, hedîseke tenê bênê tevlî wê demokrasiya xwe, wê kufra xwe bikê. Êdî bê wala bû Îslam nebû Îslam. Bêbextiya li Îslamê neke. Got tu Quranê hemûkî qebûl bikê, yek ayete tenê jî tu înkar bikê dîsa nebû şerîet, dîsa nebû Îslam. Afetu'minune bi ba'zil kitabi we tekfurune bi ba'zin. Qey hûn hinek kîtabê bawer dikin û hinekî jî kafir înkar dikin. Yanî ayetê Quranê 6200 û tiştek kusûr ayet in. Tu bê ez ê wa 6230 û qebûl bikim lê ez yeke tenê qebûl nakim. Dîsa nebû îslam, dîsa bû kufr. Êdî ev demokrasiyê niha, ev dewletê niha êdî yeke tenê jî di nava de nîne. Welew yek jî bê dîsa nebû îslam. Ev ne sûncê îslamê ya. Ev sûncê demokrasiyê ya. Ev sûncê komunîzmê ya. Ev sûncê qanûnê beşerî ya. Yaw beşer heqê wî qanûnçêkirinê nîne. Ew nikarê qanûna çêkê. Ew weke Rebbê alemê nizanê. Lewra ne me xwe çêkiriye heta ku em bi kêrî îdarekirina xwe werin. Em ji xwe fêm nakin. Ew hostayê ku em çêkirin ew çêtir me nas dike. Wî ji bo huzûra me ya dinya û axiretê qanûn û nîzamek şiyandiye. Li ti dewletê dinyayê halê hazir şerîet ne hakim a. Haka yanî weke tiştikî hebe jî ew bi wê nabe şerîet, ew bi wê nabe îslamê. Belê.